Hevala Arîn pratîka wî de şerekî bi rastî jî yoğun bû. Ne bi rastî jî hevala Arîn di her tiştî de mirov mêze dikir, di şerê xwe de bê her tim bi rihkî yanî germahî tev digerî. Çi mijarî cebxanê bî, çi mijarî fedaya hemberî pîşeya hevalê xwe bû. Yanî demekê ez xwe di mewzîkê de bûm. Min dît hevala cem min, min nas nedikir hevala Arîn bû, hevala min re bû. Car cûrê xwe vala kir, avêt ser me, zehmet bû em batin li gel hev. Avêt ser me û heval hûn xwe xilas bikin, tu fîzîkê xwe biparêzin, min bo min ne esas e. Min bû ser xwe dikir, min got çawa hevalek jin mala wisa digot, hevalê me bi rastî jî min hîs kir hevaltiya xwe ew qasa kirine. Ew qasa dibêje ji bo min çi bibe ne girîng im, çi serê min were ne ew ama hevalê min bila tişt nebe. Hin însan henin bi ziman dibêjin lê ema hevala Arîn bi pratîkê xwe de dida nîşan dan rastî. Lê ji bo pratîka hevala Arîn em nikarin tiştekî bêjin. Ber ku bi şehadetê xwe Hêşt dijmin û rastî jî hemû bihejin. Çawa da îfade kirin ji bo mezin bibe, hevalên derdorê xwe tiştî ser wana girt, got heval ez ê we biparêzim, wîn rehet bin. Bi tiştî ser hevalê xwe Tû dijmin hejan. Hinê bi rastî mirov mêze dike ew jî hejandina wî hemberî dijmin ji bo çi bû? Ji bo rêkekî ji ser hevalê xwe vebe. Hedefa wî ew bû. Rêk ser hevala vebe. Tangewîk wisa çêbû. Bi rastî ji ber ku şerekî yoğun bû. Yanî hedefa wî ne tenê dijmin Normal wekî fişek li ber wî teqîne dijmin bikuje der. Hedefa wî mezin bû. Sembolekî mezin da avakirin. Demê teqemeniya wî çêbûwe yanî em hemû kes ketin hêcana û ketin panîkî herî mezin. Me dît Tuz û Kurxan bi tepe miştenûr ket. Me bi carî wisa me dît lê hema rastî jî moral me ew bû em germîkî mekin jî em tevgerîn. Dijmin bila me panîka xwe da wekî bi îslametiyê tên nîşandan. Gotin çi ji ezmana dihat gel vana. Hew jî çi hêşt? Şehadeta hevala Arîn hêşt hevalên derdorê xwe Mesela bi germîkî herî mezin, bi berxwedanîkî herî mezin bidin şerkirin û li hemberî vê tiştî jî tolhildanekî hevala Arîn bidin nîşandan. Zaten ji bo hevala Arîn jî em dibêjin rastî jî em ti carî hedefa wî bê çi berxwedaniya wî em li erdê nehêlin. Bi çi zehmetî be, çi birîndarî be, bi çi şehadetê be jî em ti carî vê tiştî li erdê rehet nehêlin. Em jî ji bo vê mijarî giştî wisa ji bo şehadeta Hevala Arîn heya dawiyê dikarin berxwe bidin.